Îca yek wî heye nekiriye dîwanî. Sebebê nekiriye dîwanê û sivê Hedad jêr got tu seyda tu çi dikî got wela ez betal im. Ê got va erdî me dema kiriyê û were rabû cegerxwîn pê rabû. Bû xîlaf neqeba wana çûn ba Cemîlê Haco. Xurta heqî dibir wê çaxê xurt ê xurt heqî li cem wan bû. Got em ê herin ba Cemîlê Haco. Çûn ba Cemîlê Haco çi mesela we got wela erdî me deman kir û ew betal bû min got bera menfîet bigihînî. Ji aneka dawa nêvî dike. Cemîlê Haco rabû got hema diherin du pehrê wî û pehrek cegerxwîn. Cegerxwîn got ez nakim, kesî gor gotina wî nekir û sibê Hedad rabû meşiya axe jî ev qirar da. Rabû çû nivîsan û sibê Hedad tu bişka ez bi yek nakim Cemîl. Cemîlê Haco Yûsifê Hedad du pişka ez bi yek nakim Cemîl. Hate ser nefs û keramet vê qebûl nakim Cemîl. Malê dinyê ger bidim hev ez bi zillet lor dibim. Îftîxar û iz û şewket ez bi mal nadim Cemîl. Şîreta bavê min e nêzîkî axa qet nebe, rast ez heta ku sax bim vê ji bîr nakim Cemîl. Ger ne bo kurditiyê be ez kesî ve nabezim, xidmeta axetiyê şêxetiyê nakim Cemîl. Ger ne deh kulfet bi min re jal û dîr û şerpeze, ji kesekî re tu carî canbaziyê nakim Cemîl. Heyfa emrê min bihurtî tev bi tolik min firot, êdî pîr û kal û merdim qet wiha nakim Cemîl. Ev qelem şîrê min e hindî û misrî ma çi ne? Şair im, firdewsê kurd im, şahê eflak im Cemîl. Belkî hinek di jî hîna mabi yanî hew tê bîra min rabû ilmê Cemîlê Haco giha ku wela Cegerxwîn şerek ser te nivîsandî şera çi kuro rabû çend dostê xwe û ê qedirlî bi xwe re birin çû mala Cegerxwîn xwe avêtê heyra te şer ser min nivîsandî got erê wele ê got divê tu neke dîwanê û sibehê werî nêvî te û nêvî û sivê Hedad. Ê got wadê tu wilo bike ez wad didim ez ez nanivîsim. Yanî nakim dîwanî.